Mirov 8 salî be jiyan ne ewqasî xerab e. Xweşemtandin. Ax evîn, evîn. Tiştekî derê adetê ye. Mirov kare ji bo evîna xwe çi neke? Hey, erê! Ez karim ji bo çenê bifirim ezmanan. Serserkî xwe di deryayan werkim. Aw saha! Heta ez karim bibim serokê polê. Min ji bo wê dest bi şemitandinê jî kir. Ev mesele ji ber Nîkolas dest pê kir. Cedric, Nîkolas ji xwe re xişxişkeke nû kiriye. Baş e, îşê min jê ye. Çi? Bi xêra wê bi benda çenê dikeve. Wa! Wey Xwedê, bisekine Cedric, bisekine! Tu ji xwe li vî kurmiyê niha binêre. Çavê xwe vekin keçikno. Bavê min ji min re ji Hong Kongê aniye. Weke camê û du biliyê wê hene. Teknolojiya sedsala 22yemîn. Keçê çend? Ka were em hev re xerab lîzin. Tu sax bî Cedric. Lê ez ê hinekî binêrim bê Nikolas çawa dişe min te. Niha binêrin keçikno, ez ê bi zanebûn bi hereketên zor dest pê bikim. Li Hong Kongê ji wê re dibêjin şemtandina serserkî. Oh, kuro Cedric! Tu hinekî din baldar bî wê çêtir be. Hetka min anîbûn. Erê, wî Nîkolasê nehêjayî silavê henekê xwe bi min kiribû. Lê divê ez rûnenîm. Lê divê min mesele baş fêm bikira. Wextê çendê pişta Nîkolas derdiket, derdekî wê bi min re hebû. Yanî digot tu jî hînî şemitandinê bibe. Ma ez ê çawa giloka xwe fedîkar derxim? Ma qey pir zor e ku mirov hîn bibe. Ez ê hîn bibim. Na Cedric, peyva zêde ne lazim e. Tu zanî ku bavê te naxwaze tu behs jî bikî. Wî got na naye. Taba bela sebeb bû. Ez dîsa li ser hişkiya malbatê sekinîbûm. Hema ev tav ji di ser me re derbas bibûya. Mesele çi ye xorto? Ez xişxişkekê dixwazim. Di nav hevalan de tenê a min tune ye. Bavê te dibêje xişxişk buha ne û xetere ne. Ew ji xwe re dibêje. Ma ji ku zane bê çi ye? Wî tu carî xişxişk bi kar neaniye. Te bes e xorto. Te got çi? Te got pêdiviya min bi xişxişkê heye? Xişxişkeke bi çar tekeran. Xişxişkeke bi çar tekeran, hew ev bû. Erê were. Îjar bila çi qasî mezin be? Bila ew qasî mezin be. Bavo, tu dihere ku derê? Oda kincan. Ez ê li derdorê binêrim. Lo kalo, tu çi dikî li wir? Tê çend deqeyên di bimînî xortê delal. Xorto, min tiştek ji te re çêkir. Ka lê binêr. Mala Xwedê ava, diyariyek. Tiştek eşkere bû. Lê ne tiştê ku min xeyal dikir dabû min. Axir, niha divê min bikira ku ev bi kêr bê. Merhaba bavo. Ya na te fikra xwe guhert? Erê wisa got. Rast e. Wê careke din ji te re neserife. Ruhê min dihere ku hinek tev li karê min dibin. Tu kêmasiya min nemabû. Yanî hema hema. Xişxişka min hebû. Mesele ew bû ku ez qabiliyeta xwe nîşanî çenê bikim. Û piştre min zanîbûye çend qanih bibe. Cedric li wê derê binêre. Merheba keçikno. Çi? Bibînin bê şampiyon çawa ne. Cedric, haya te jê heye ku tu nizanî hîn firên bigirî. Erê! Lala binêrin bê tu çi bikî? Keçikno, hûn behetî man ne wisa? Aw! Aa! Aw! Xerab ket wele. Cedric! Cedric! Kuro tu baş î? Ez baş im. Tu bi cî zanî? Erê, ez baş im. Ma deng nehat te? Ax, kuro ev çi ye? Îcar çi bû? Pantorê te, pantor. Aa! Ka em ê çi bikin? Ez naxwazim keçik min wisa bibînin. Eyba reş e. Cedric, tu baş î? Derê te lê hişyane wisa. Na wî ez. Aniha çi bikim tu jî wisa bike temam? Aniha li me binêrin bê em ê çi bikin keçikno? Yek du sê çar bimeşe. Yek du sê çar bimeşe hadî. Keçikno me hev bibînin. Yek du sê çar bimeşe. Yek du sê çar bimeşe. Xweş bû ne? Bi min xweş nehat Christian. Ev lawik çi qas bêaqil in. Çi karin xwe bihetikînin. Min nema fedî dikir. Rast e, Christian alîkariya min kiribû ku ez nehetikim. Lê operasyona min ê ez bala çendê bikişînim têk çûbû. Axir, ne ew mucîze bûya, hindik mabû min dev ji vê operasyona xwe berdaya. Tu birakê min î Christian. Lo lo, Cedric! Ka tu şemitandinê hînê min nakî? Dibe. Baqil be, ev ne sporeke li gorî keçikan e law. Ne hewce ez bêjim xişxişk çiqas xetere ne, wê dereke xwe bişkêne. De hûn bi kêfa xwe ne. Hingê ez ê ji Nîkolas re bêjim. Wê bi kêfxweşî hînî min bike. Keçe çend? Temam çend, ne mesele ye, ez hînî te bikim. Te dît ne zehmet e. Têvî nigê xwe bi cî bikî, baş e. Erê, niha nigê xwe yê din jî deyne paş, pir baş e. Baş bi destê min bigire. Ax! Bi rastî jî xetere ye. Netirse, dîsa biceribîne. Rehet be û dîsa biceribîne. Tê ha wisa bigirî. Ha wisa. Pir hêdî. Ax ay! Nehêle serim. Ez ê te bernedim, tu meraq neke. Ax! Oh. Ez ê heq jê dernekevim. Tê bi ser kevî, tê bibînî ne ewqasî zor e, bi rastî jî. Min baş bigire. Ji guhê xwe bavêje Cedric, ew ê tu carî hîn nebe. Ma tu nabînî ev ne li gor keçikan e. Xebera Chris çi ne? Ez dibêjim em dev jê berdin. Na nabe, wisa nebêje. Ma tu nabînî, wisa çêtir e. Ez baş zanim. Çend? Çend vegere? Derdê jinan nayê kişandin. Qey tu nikarî hişk bî lo? Kuro Cedric divê tu rastiyê bibînî. Hîn nikare li ser ningan bisekine. Ma tu nabînî? Ê heykerê çolê. Ma heta ez wê bigirim wê çawa here? Ya, yanî tu dibê te bi zanebûn ew digirt? Nexwe te ez xapandim. Ma haya min jê tune bû. Na, min zanîbû haya te jê tune ye. Lê dîsa jî te jehr xist vê kêliya xweş. Hevalê min giş ker in. Ev Christian çiqas ker e? Keçê çend? Erê ew kêliya bextewar kurt bû lê gelekî kûr bû. Ez pir dilxweş bibûm. Ax gava min ew qenc himbêz kir te got qey ceryanê bi min girtiye. Yanî daxwazeke ji dil bû. Rebenê Nîkolas. Her tişt bi xêra wê xişxişka wî navê wê nizanim çi bû qewimî. Çiqas rojek xweş bû. Min bihîst ku bavê Nîkolas vê carê jê re cotek paten aniye. Wisa xuya ye ku ez ê ji cotek paten ji bavê xwe bixwazim. Mirov 8 salî be, jiyan bi rastî jî pir xweş e.